Dibin vexwanda yekîtiya nivîskarên Kurd e Sûriya û tevgera çeksazî û bihazîrbûna hejmarek siyasetmedar û rewşenbîr in bajarê Girkêlêgê şevbûyergek hilbestî hate pêşkêşkirin ji aliyê sê hilbestvanan ve Mihemed Zekî Girgerî û Bextiraş Koçer û Qasim Mireyîka. ناوێتە سەر دلدانی با بلا ئیدی ئەس خوێنی با ئەزێ دڵخۆش و شادی با خۆزیتە خۆل دل پێچا با کەزیێتە ئەس گرێدا با بلا ئەدنێڤا پێلا با گەمی چووبا ئەس هێلا با نەتی بادرێدا بریارە دتۆزێدا ئەو بەرگەش و بەرسەرە ئەو بەدە و بەردەرە ئەو بەرێز و باوەرە بهوشێرە بابەدا گەر نەبن یەک خەت کارێ نەزەحمەت divê demê da yek hêz û qewet dûrbîna me jev zirar û şaş e parçebûna me ji dijmin ra baş e çanda me wê pêş bikevê helbesta me wê pêş bikevê em ji nivîskarê xwe dixwazin em ji rewşenbîrê xwe dixwazin tevlî civakê bibin bi rengekî karibin kul û derdê vê civakê bênin ser ziman ji ber ê rewşenbîr zimanê civakê ya ê rewşenbîr dilê civakê ya gava ew nikaribe ev dil nesaxibê ev dil ne erkê xwe nerabe tiştekî kêmayî wê Van her sê helbestvanan dikarîne bi gotinên xwe yê şoreşgerî û evînî kêfêtê xin dirê amade bûyen û bidin xuyanîkirin û nivîskar ji roja yekê ve tevlî vê şoreşa aştiyan ne. Mirzan Hesên, Televizyona Arg, Girkêlêgê.